Rojbaş. Ez mamoste Hesîna Elî me, mamosteya zanistên civakî refa 5. Waneya me yê îro cihê ku em lê dijîn. Cihê ku em lê dijîn. Gelo em li ku dijîn? Cihê em lê dijîn çawa ye? Rûerda wî çawa ye? Çi rengê rûerda me? Em dikarin bêjin teşeyê rûerda me çawa ye? Herêmên me li gorî li gorî rûerdê dibin çawa tên an em ê bên di waneya xwe de em ê nas bikin. Ana em bên em binerin. Ev cîhan e. Ev çi ye? Ev cîhan e. Ev cîhana ku em lê dijîn. Em hemû li ser vê cîhana han em jiyan dikin. Cîhana me serê 70% av e wek hûn dibînin. Ka lê binerin. Ev cîhana hanê serê sedî ev cihê şîn av in. Cihê şîn av in û cihê kesk û zer hatine qehwe hatine rengkirin ewana bejahîn in. Ev cîhana ku em lê dijîn 70% xwe av e, ava deryan e, derya ne û wekî din ava din in, iqyanos in û bejahiya wê jî 70% ye. Ji xwe em hemû li bejahiyê dijîn, li rûerdê li bejahiyê em dijîn. Ev rûerda hanê jî çi lê hene? Ev rûerda ku em lê dijîn çi lê heye? Li rûerdê jî çiya hene, deşt hene, newal hene, zozan hene, çem hene, rûbar hene. Ev hemû li ser vê rûerdê ew qas tişt hene. Tişt cihê ku em lê dijîn em dikarin bi çavê xwe bibînin. Wekî mînak çem em çema dibînin cihê nêzîkî me. Cihê nêzîkî me mînak çem em çemekî dibînin li herêmê me hebe yan herêmekî nêzîkî me em biçin wir gir em bi çavê xwe cihê ku em lê cihê ku em bi çav dibînin gir gir hebin heger çiya hebin heger derya hebe heger zozan hebin em wana bi çavên xwe em dibînin. Tiştê dûrî me û ku em nabînin li welatî din, li cihî din, em di çi dibînin, em çawa nas dikin, dema bên em lêkolîn bikin, em li ser bixwînin, em bixwazin nas bikin, di riya çi re em dibînin? Di riya nexşeyê. Di riya nexşeyê re em dibînin. Em di riya çi re dibînin? Em di riya nexşeyê re dibînin. Ev jî nexşe ye. Gelo ev nexşeya hanê çawa tê çêkirin, çawa tê xizkirin, gelo pîvanê wê hene an na? Nexşe çi ye destpêkê? Ji xêzkirin û biçûkkirina rûerdê li gorî pîvanan nexşe jê tê re jê tê gotin. Em ê dubare bikin, nexşe çi ye? Xêzkirin û biçûkkirina rûerdê li gorî pîvanan, gorî hin pîvanan nexşe tê gotin. Em bêjin pîvanê wê çawa ne û ew nexşe jî dema bê nexşekirin ew jî pêwîst e pîvanên jêr hebin. Hema wilo nabe em bên ji xwe re xêzikina çêkin, em ji xwe re xêzikina çêkin û em bêjin va me nexşeyek çêkir ew jî nabe. Dema em bên cihekî xêz bikin em nexşeya wê çêkin hin pîvan jê re hene li gorî wa pîvana em çêdikin. Pîvanê wê çi ne? Pîvana yekê dema nexşe bê çêkirin pêwîst e ji jor ve were lê meyzekirin. Weke anê em bêjin em nexşeya em bêjin em vê nexşeyê çêkin pêwîst e dema ev nexşeya hanê were çêkirin pêwîst e bi ji jor ve lê were meyzekirin. Ji bo yî xuya be bê ka sînorê wê ji ku heta ku ve ji ku heta ku heye. Pêwîst e li ku ji ku lê bê meyzekirin pêwîst e jor be. Jorî cîhanê jor ayê balafirekê bi bi çi be bi li jor lê bê meyzekirin ev yek jê. A di duwa dema ku ew nexşe bê çêkirin pêwîst e li ser li ser cihekî rast be. Ser pêwîst e li ser cihekî rast ev nexşe were çêkirin. Cihê wê rast be. A sesiya dema ev nexşe bê çêkirin pêwîst e li gorî hin pîvanan werin çêkirin. Wek mînak em bêjin em em nexşeya Qamişlo. Cihê em lê dijîn nexşeya Qamişlo em bêjin dirajahiya sînorê wê çiqas e? Li vir çend mitre ne? Li aliyê başûr çend mitre ne? Li aliyê bakurî wê çend mitre ne? Rojhilatî wê çend mitre ne? Pêwîst e pîvanên hene dema em werin nexşeyekê çêkin li gorî wan pîvanan ew nexşe hema wilo ji ber xwe çê nabe pîvanên hene ew nexşe li gorî wa pîvanan pêwîst e were çêkirin. Ev nexşe. Dema tê xêzkirin, dema tê çêkirin, nexşe hat çêkirin li gorî pîvanê êna nexşe çêbû. Dema em nexşeya xwe tên ev nexşe boyax dibe, rengîn dibe. Ew nexşeya hanê em bêjin ev nexşeya Sûriyeyê ye, ev nexşeya ku ye, ev a Sûriyeyê ye. Dema ev nexşe hat çêkirin, nexşe tê boyaxkirin. Tê boyaxkirin, rengên cuda hene, şîn heye, kesk heye, zer heye, qehweyî heye, pirteqalî heye. Ev nexşe tê boyaxkirin. Ji vê nexşeya boyaxkirî re nexşeya fîzîkî tê gotin. Nexşeya boyaxkirî em çi jê re dibêjin? Nexşeya fîzîkî. Ji xwe li bakur û rojhilatê nexşeyê jî wekî çargoşeyekî çêdibe, em jê re dibêjin mifta mifta nexşeyê. Em mifta nexşeyê tu çi agahiya bixwaze, çi agahiya bixwaze tu li vê dekê nîşan dike, nîşan dide, em jê re dibêjin mifta nexşeyê, tu agahiyê xwe yê biçûk li vir datîne, tu li gorî agahiyê ku te li vir daniye, tu li vir şîrove dike. Li gorî li gorî rengan kûrbûn an jî bilindbûn. Li gorî rengan kûrbûn an jî bilindbûn. Me got me got dema em tên nexşeya xwe çê dikin ev nexşe em boyax dikin em reng dikin her rengek nîşaneya tiştekî ye. Li gorî rengan em dema tu tê tu bixwaze tu fêr bibe tu bêka herêmên te herêmên di welatê te de di li cihê ku tu lê dijîn bilindahiya wêna çiqas e ye ew ew rengê wêna gava dema nexşeya te rengînkirî be ew rengên nexşeyê te fêr dike bê bilindbûna vî cihî çiqas e. Li gorî rengan bilindbûna Bilindbûn, bilindbûna a cihan. Em bêjin, em bêjin rengê şîn, rengê şîn rengê deryayê, rengê şîn rengê deryayê. Cihê nêzîkî deryayê em ji xwe em em pîvana pîvana bilindbûn û nizimbûnê li gorî asta deryayê pîvaneke gerdûnî ye gerdûnî ye erdnîgarî. Pîvaneke erdnîgarî gerdûnî li gorî asta deryayê cihê li ber deryayê asta deryayê sifir e asta wê na asta bilindbûna deryayê a bejahiya a li ba deryayê asta wê na sifir e ev pîvana hanê erdnîgarî gerdûnî ye. Ji xwe ji xwe me got li gorî rengan em çawa em em nas bikin bê bilindahiya di va herêman çiqas e. Me got me got rengê şîn rengê deryayê ye. Rengê şîn, şîn, rengê deryayê ye. Heger şînê vekirî be, rengê deryayê ye. Heger şînê vekirî be, em bêjin kûrbûna wî na ne ewqasî kûr e. Hinekî nizm e, hinekî kûrahiya wî ne zêde ye. Dema em werin em şînê tarî bibînin, em ê zanibin ku ev deryaya hanê gelekî kûr e. Ev deryaya hanê gelekî kûr e. Rengê şîn rengê deryayê ye, kûrbûn û nizmbûna deryayê nîşanî me dide. Heger şînê vekirî be, ew deryaya hanê ne ewqasî kûr e. Kûrbûna wê ne zêde ye. Dema şînê tarî be, ew derê kûr e. Em bên rengê kesk. Rengê kesk li ser nexşeya fîzîkî, rengê kesk bilindbûna rengê kesk cihê nêzîkî deryayê an jî cihê dîn cihê din çi cihê ku rengê kesk hate berengînkirîn ew cihê kesk bilindahiya wêna ji sifir hetanî 500 mitreyî bilindahiya cihê kesk cihê kesk bilindahiya wê Ji 500 ji sifir biborînin ji sifir heta 500 metre. Cihê kesk wek me got ev cihê kesk nîşan didin li ser nexşeyê. Cihê kesk ji sifir heta 500 metreyê. Cihê zer cihê zer ew cih bi hinkî bilindtir in. Îca tê bilind dibe. Cihê zer ji 500 heta 1000 metreyî. Cihê zer ji vî cihê kesk bilindtir in. Cihê zer ji cihê kesk bilindtir in. Cihê zer ji 500 heta 1000 metreyî. 500 hetanî 1000 metre. Em bên cihê pirteqalî. Cihê pirteqalî. Ewaya ji 1000 heta 1500 mitreyî bilindtir e. Cihê pirteqalî ji cihê zer jî bilindtir e. Ew cihê pirteqalî ji 1000 heta 1500 mitreyî. Pirteqalî. Ji 1000 hetanî 1500 mitreyî. Ana em werin cihên qehweyî. Cihên qehweyî ewana ev cihên qehweyî çi nîşanî me didin? Wekî em hemû dizanin cihê qehweyî çi nîşanî me didin? Cihê qehweyî çiyay. Ew jî bilindahiya wana ji 1500 1500 mitreyî û bi jor ve. Ewaya çiya nîşanî me didin. Cihê qehweyî çiya ye ji 1500 mitre û bi jor ve. 1500 mitre û bi jor ve ewana çiyan e. Ji xwe me nas kir li gorî nexşeyê bi bilindahiya herêman. Me got, me got şîn rengê deryayê, ku şînê tarî û vekirî kûrbûna deryayê û nizmbûna êna diyarî me dide, nîşanî me dide. Me got kesk ew cihê ku hinkî bilind in, ji deryayê bilindtir in. Ji xwe me got asta deryayê, asta pîvanê li gorî asta deryayê 0 Metre gerdûnî ew pîvana hanê ji xwe gerdûnî ye erdnîgarî ye. Me got cihê kes ji 0 heta 500 metreyî, cihê zer ji 500 heta 1000 metreyî, cihê pirteqalî ji 1000 heta 1500 metreyî, cihê qehweyî ewaya me got çiyan e ji 1500 metre û bi jor ve. Li gorî vê nexşeya fîzîkî me got ev nexşeya fîzîkî nexşeya fîzîkî me got nexşeyeke çawa bû? Nexşeya fîzîkî me got nexşeyeke ku hatiye piştî hat nexşekirin ev nexşe me got me got nexşeya fîzîkî nexşeya ku hatiye boyaxkirin bi rengan. Ev rengana me got çi nîşanî me didin? Bilindahiyê nîşanî me didin. Ana ji bilî wê bilindahiyê tişkî dijî nîşanî me didin. Em bêjin çiya nîşanî me didi, deşta nîşanî me didi, newala nîşanî me didi, zozana nîşanî me didi, çeman nîşanî me didi. Li ser vê nexşeya fîzîkî em dikarin çeman bibînin, em dikarin çiya bibînin, em dikarin deşt bibînin, em dikarin zozanan bibînin. Em hemû li ser vê nexşeya fîzîkî wê jî eva tişta hema nîşanî me dide. Ana ayekê çiya? Gelo çiya çiye? Çiya çiye? Kê ji we çiya dîtiye? We çiya dîtine an na? Gelo çiya li herêmê me li herêmê me hene an na? Çiya cihê ku ji derdora xwe bilindtir be. Cihê ku li gorî derdora xwe bilindtir be wekî berî ana me got ji 1500 metreyî û bi jor ve em jêr dibêjin çiya. Hin çiya hene bi tena serê xwe ne, mezin in û bilind in, cihekî digirin, cihekî baş digirin. Hin çiya hene bi tena serê xwe ne û hin çiya jî hene rêze çiya, rêze çiya. Çiyayê bi tena serê xwe em dikarin a wilo bêjin çiyan in, rê bi tena serê xwe nin. Em dikarin wilo nîşan bidin û hin çiya jî hene rêze çiyan in. Hemû bi hev re ne. Ev çiyayê ev rêze çiya. Hin çiya li herêmê me hene li Bakur û Rojhilatê Sûriyê wek çiyayê Kiziwana, çiyayê Şingalê hinek jê jî dikeve hundirê roja Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê û çiyayê çiyayê Hewar ew jî li herêma Efrînê. Çiyayê Hewar ew jî li herêma Efrînê ye. Çiyayên Kurmênc, çiyayê Hewar evana dikevin herêma Efrînê de, çiyayê Kiziwana ew jî dikeve aliyê Hesekê ve û çiyayê Şingalê jî hin ji wan dikevin herêma me de û hin ji wan jî dikevin Başûrê Kurdistanê de. Ana em werin deşt. Deşt çi ne? Deşt ew cihê cihê ku li gorî derdora xwe hinekî nizimtir bin. Deşt ew cihê ku li gorî derdora xwe hinekî nizimtir in. Ew ew deştana. Rastgehê mezin in. Li deştan çandinî pêş dikeve, lawirvanî lê çêdibe. Wekî deştê ku wekî deştê Cizîrê, ev deştê Cizîrê ne, hemû deştê Cizîrê ne û ji xwe deşt li Efrînê jî hene û deşt li Dêra Zorê jî hene. Deştê Cizîrê û deştê Dêra Zorê, deştê Cizîrê, ev herêma Cizîrê ye heta Çemê Firat û deştê Efrînê jî me got û deşt li Dêra Zorê jî hene. Ana em werin Zozan. Zozan, zozan çi ye? Zozan çi ye? Ew rastgehên, rastgehên ku li gorî derdora xwe bilindtir bin. Rastgehên ku li gorî derdora xwe bilindtir bin, ew rastgehana bandora çi hatine çêkirin? Bandora avên ku diherikin. Em bêjin, em bêjin ev çiya ye. Em bêjin dema em werin çiyayekî xêz bikin, ev çiya ye. Her çiyayekî ji xwe deştê wî hene, deşt li ba çiyaya hene. Em çawa deşta ji çiya nas dikin? Ev çiya ye, ev deşt e. Em çawa deşt ji çiyê nas dikin? Bilindahiya em bêjin rastgeh e, jorayê rastgeh e. Jora deştan rastgeh e, ew zozan hinekî bilind in, bilindbûna wa heye, bi bandora avên diherikin çêbûne, hênik in, hênik in havîna, hênik in barana yê heye, çêrê lê heye, mêrg lê hene, ji ew bi wekî ku wekî zozanên çiyayê Kizwana, wekî zozanên çiyayê Kizwana, ev çiyayê Kizwana ye, zozan li vir hene, zozanên çiyayê Kizwana. Ana em werin çem. Çem, çem çi ne? Çem ew avên ku diherikin. Avên ku diherikin. Ew çemana ji hev cuda ne. Hinek jê ji hinka firetir in, hinek jê ji hinka dirêjtir in. Ew çem hinek hene demsalî ne, dema baran tê çem diherikin, di biharê de diherikin, çile di zivistanê de dema baran pir be ew çemana diherikin û hin jî hene sal 12 meh tim ev çemana diherikin mîna çemê Dicle û çemê Firatê. Çemê Ciqciq jî cem heye, çemê Xabûr jî cem heye li herêmê me, Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Ev çemê Firatê ev e. Çemê Firatê ev e. Ev çemê Firatê ye. Vay ji Bakur dadikeve û tê ev çemê Firatê ye. Ji xwe çemê Xabûr jî heye. Çemê Xabûr, çemê Ciqciq jî ev in. Ev çem in. Çem avên ku diherikin. Hin ji wan me got demsarî ne. Dema zivistanê, dema biharî baran pir be, berf dihile ew çemana cana jê diherikin û çem in hene sal 12 meh diherikin mîna çemê Ciqciq, çemê Xabûr û çemê Dicle û çemê Firatê. Ew jî çem in. Rûbar. Rûbar yan jî newal. Rûbar biborînin newal. An jî gelî. Çem ji xwe em bêjin rûbar e. Tê wateyekê. Newal an jî gelî. Newal çi ne gelo? We newal dîtine an na? Newal çi ne? Newal ev qeleştekên mezin ê ku di erdê de çêdibin. Qeleştekin mezin erdê dema baran tê av diherike, av bi demê re, bi sala re, bi dem bi bi demê re ew qeleştek li erdê dikevin. Av cihê xwe di erdê de dikole, di wir de newal çêdibin. Ev newalana em ji wan dibêjin ew qeleştekê di erdê çêdibe em jê dibêjin newal an jî gelî di vir de ew newalên li Efrînê hene. Ew gelî wek geliyên li Efrînê ku hene. Waneya me ev bû çawa nexşe tê çêkirin. Ew biçûkirin, ji xêzkirin û biçûkirina rûerdê re li gorî pîvana me got em nexşe jêr tê gotin. Nexşe hin pîvanên wê hene hema çênabû li em nexşeyê ji ber xwe bi werin û çêkin hin pîvanê wê hene. Pêwîst e li jor ve lê bê mêzekirin. Pêwîst e dema em bên nexşeyê çêkin li ser cihekî rast be. Pêwîst be li gorî pîvanan were çêkirin. Me got. Nexşe, dema em nexşeyê çêkin em boyax dikin, em jê re dibêjin nexşeya fîzîkî, mifteya nexşeyê jî heye li başûrê, li rojhilatê başûrê wê ew mifteya wê ye, em dikarin li gorî wê em jê fêr bibin. Nexşeya fîzîkî jî em li gorî rengan tê rengkirin, boyaxkirin, li gorî rengan em dikarin fêrî bilindahiya herêmên xwe bibin. Me got şîn rengê deryayê ye. Ger her şînê tarî be, kwîre şîrê vekirî be hinekî nizm tê. Korbûnayê ne ewqasî kwî ne ewqasî ye. Me got kesk ji 0 heta 500 metrî ye. Ji zer ji 500 heta hezarî, pirteqalî ji 1000 heta 1500î û qehweyî me got ew rengê çiya nîşanî me dide ji 1500 metrî û bi jor ve. Ji xwe ana min ser me got li li herêmê me jî me got çi hene, me got çiya hene, deşt hene, çem hene, evana hemû li herêmê me hene. Me got deştê Cezîrê, Zozanê Çiyayê Kizwana û çemê Firatê û Diclê, çemê Ceqceq, çemê Xabûr ev jî li cem me hene û Xwendekarên me hêja ka ana werin em bi hev re pirsê xwe yê nirxandinê çareser bikin. Xwendekarên me hêja ka pirsa me yekê dibê çi? Pirsa me yekê dibêje li ser nexşeya fîzîkî ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê herêma xwe bibînin û bilindahiya wê bipîvin. Ev nexşeya Sûriyeyê ye. Ev nexşeya Sûriyeyê ye. Ji xwe nexşeya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê Ji ku dest pê dike? Ji vayê, ji çiyayê Kurmênc, ji vê de, ji vê dekê dest pê dike, ji çiyayê Kurmênc, vê dekê Kobanê ye, Bab, Minbic, Efrîn vaye, ev jî Cizîrê ye, vê de Cizîrê ye, Hesekê, Qamişlo, Çemê Firatê ev Dêra Zorê, Dêra Zorê, Evana ev ku ne ev Dêra Zorê ye, Evana ev nexşeya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Ev wilo nexşeya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ye. Ew nexşeya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ye. Divê bilindahiya cihê ku hûn lê dijîn bibînin. Em li ku dijîn? Em li Qamişlo dijîn. Ê me çi ne? Deşt in ji xwe, li cem me deşt in, herêma me deşt hene. Em li vê de li Cizîrê, deştê Cizîrê dijîn. Bilindahiya wê niha li gorî çiyayê Qereçoxê 550 metre ye. Em li ku dijîn? Li herêma Cizîrê, li deştê Cizîrê. Deşta, deşta Cizîrê. Bilindahiya wê na 550 metre li gorî Çiyayê Qereçoxê. Em dikarin bêjin bilindahiya wê na 550 li gorî Qereçoxê. 550 metre. Deşta Cizîrê. Em werin pirsa di duwa di herêmên we de çir û erd hene? Li ser nexşeya li ser nexşeya ku we çêkiriye nîşan bikin. Ser nexşeyê nîşan bikin. Di herêmên we de ana li vir em bêjin herêma Cizîrê çemê Ceqceq heye, çiyayê Şinga çiyayê Kizwana heye li Hesekê, deşta em li deştê Cizîrê ne. Çemê Ceqceq heye, çemê Xabûr heye, çiyayên Kizwana heye, çiyayê Şingalê hin jê dikeve Herêma me de ew jî evana li û çemê Firatê ew jî di li herêma Cizîrê di ber wê diridire. Çemê Firatê jî ew jî tê ridire. Di herêmê me de me got, me got çiyayê Şingalê hin jê dikeve herêmê me de jî û me got deşta Cizîrê heye û çiyayê Kizwana lê heye, çemê Ceqceq lê heye û çemê Xabûrê lê heye. Bi vî awayî waneya me. Bi dawî bû heta waneyeke din hûn bîn nava xêr û xweşiyê de.